Firokên şerî yên Tirkiya bingeh û baregayên şervanên civata leşkerî ya Minbicê bordûman kirin û bi wê egerê şervanek şehîd bû û çwarên din jî birîndar bûn. Wê bordûmana gundê Şêx Nasir û Qerat û Wêran û Êlan li rojavayê bajarê Minbicê vegirtin ku beriya çend rojan ji layê şervanan ve ji destê terorîstên DAIŞ rêzgar kirîne. Şervan Derwêş peyvdarê fermî yê civata leşkerî ya Minbicê ser bi Hêzên Sûriya Demokrat ragihand, Ew bordûmane li êvariya roja Êkşembî hatiye kirin û ew şervanên şehîd û birîndar bûn ser bi Lîwa Tehrîra Fûrat ya civata leşkerî ya Minbicê ve bûn. Şervan Derwêş daxwaz ji hevpeymaniyan ya nîvdewlatî kir pabendî sûzên xwe bin li beramber hêrişên Tirkiye û dupat diket ew hêriş astenga li hember şerê dijî terorê dirust dikin. Ew hêrişên Tirkiye di demekî de ne şervanên Yekîneya Parastina Gel, YPG, heftiya borî vekêşana xwe li Minbicê ragihand bi merema pişikdarîkirinê di operasyona kontrolkirina bajêrê Reqa de ku çend hefteyeke ji layê Hêzên Sûriya Demokrat ve hatiye destpêkirin. Her li dûr wê biyavî Fermandeyê Giştî yê Civata Serbaziya Minbicê dibêjît bêdeng nabîn û dê bersiva wan hêrişadan şervan Derwêş diyar jî kir ku Tirkiye bi wê bombebarankirinê asayîşa wê deverê têk didet û bombebarankirina Tirkiye bo nav axa Sûriya şerê terorê girantir lê diket û ji layê xwe ve Ednan Ebû Emced Fermandeyê Giştî yê Civata Serbaziya Minbicê diyar kir di karvedana bombebarankirina firokên şerî yên Tirkiye hêzên wan a bêdeng nabin û dê bersiva hêrişên Tirkiye den.